Ve dünya çapında yapılan bu boykot çağrısına biz de uyum sağladık. Rabbim Gazze'li kardeşlerimize yardımcı olsun. Her zaman yanlarındayız. Allah İsrail'in belasını versin inşallah. Bu tür gibi boykotlarda halkımızın çağrılara uymasını istiyoruz. Herkesin destek vermesi lazım. Em ji ber ev boykota birayê me Filistînê em me wî berê dikan getiye. Em dixwazî cemî'ê dinyayê misilman ne misilman jî yê pişê ûjan vê re bê gerek uygulamiş kê. Çimku Îsraîl ev cûyên mel'în gerê jin û zarok û extiyar û yanî hem kesê baye nade. Yanî mizgeft û kilîse û hemû tiştî înan xwe. Yanî pê biqasê yanî çi însanê ûjdanlî gelek bê uygulamiş kê û Îsraîl û ehvalî le'netlemiş kê. Û dinyayê de û musulmanê dinya hemiye ji ber Filistînê û îro girewkî ne me ji û girewkî ye û daxwaziya me ji musulmanê dewletê dinyayê hemiyê hene û yardima xwe rêkin ji Filistînê re, Filistînê desteklemiş bike. Em vê de çariya xwe rêdikî ji Cumhurbaşkaniyê xwe re ji bila ew jî protesto bikine bila û Xwe li birayê xwe yê Filistînê bikin xweyî ve 60 û pişt roj e û ev qatlîam, ev wehşet, ev cihên necis û ser serê misilmanan tu zanî kes xwe û ne razî nake, ev nerazîbûniya xwe ji ber xwe tune bi tena xwe girtiye û em cihiya protesto dikine, em wila netlemiş dikin.